Mitosa Agenore krale Tir û Sidonê. Li gor mîtolojiya Yevnanî Agenor kurê Epahos û neviyê Îo ye. Li gor mîtolojiyê ji nêjada Zeusî ye. Îo piştî ku di kirasê çêlekekê de li dinyayê digere, diçe Misrê û li wir Epahosê ku ji pişta Zeusî ye tîne dinyayê. Epahos jî bi Memphîsa keça Neîlosê xwedayê nîlê dizewuce û bi navê Libyayê keçekî wan çedibe. Piştre navê vê keçikê dibe navê herêmeka Afrikayê. Libya bi xwedayê Poseidonî re şa dibe û cêwiyên Agenor û Belosî jê diwelidin. Belos diçe Misrê û li wir bi cih dibe. Agenor jî diçe Fenîkeyê û li wir bi cih û war dibe. Agenor dibe kralê bajarên Tîr û Sidonê. Xwedayê Zeus Ewropaya keça wî direvîne û Agenor sê kurên xwe Ango, Katmos, Ponyx û Kliksî li pey wan dişêne da ku xweha xwe ji destê Zeusî xilas bikin. Agenor ji kurên xwe re gotiye ku heta hûn xweha xwe ji destê Zeusî xilas nekin, qet venegerin mala xwe. Kurên Agenorî nîkarin xweha xwe ji destê Zeus xilas bikin û loma jî venagerin mala xwe. Piştre Katmos, Ponyx û Kliksên kurên Agenor li der û dora Behra Spî çend bajaran ava kirine û her yek li bajarekî jiyaye. Li gor mîtosekê din jî Agenor kurê Antenor û Tahanoyê ye. Di şerê Trovayê de li hengekî jîr û jêhatî bûye. Di şerî de Elefenor û Kloniosî dikuje û bi navtêdanên Apollon li dijî Akilleusî şer dike. Di şerî de xwedayê Apollon fam dike ku de Akilleus Agenorî bikuje. Li ser vê yekê wî jî qada şer direvîne û nahêle ku Akilleus wî bikuje.